Ji Helebê endezyar muhendis Hesen Reşîd li gel min e. Muhendisê înş yanî avahiyan e, muhendis medenî ye. Kak Hesen dem baş bi xêr hatî. Dem baş, dem baş mamoste Dilbixwîn. Min hez kir destpêk tu sax bî. Min hez kir destpêkê bizanibim tu wek pisporekî, wek muhendisekî. Ev avahiya ku li Şêx Meqsûd wêran bûye sebeb çi bûye? Yan jî hûn texmîn dikin sebeb çi bin? Bêliye ew bi derece ola muşkîlak ji dîrasê jî heye û muraqebê fenniyê jî tune bûye û û rîskandinê bi ew ê bi nisba çîmentê û nisba hêsin pir kêm kiriye û ser de jî vê ezma çêbû vê herbê li Sûriyê çêbû dengê pir teqandin pir bû di debaba medfe'ê şixulîn dengê teyara jî hebû vê tişta gî tesîr dibe û nav re nav re jî di pişkikê erd jî dihezinê nisbak zelezêl jî heye bes pir kêm e em nikêne vebe leno wextê em dîrasê înşaiyê çê dikin yek ji dîrasê zelazêla ji me tê xwestin pê teqeyud nekirin vana. Bes a Şêx Meqsûd ne pir ew bû yani esasê wê esasek ser çakî hatîbî çêkirin yani bi derece wila ew bû yani eva wek şaşbînek lîskandina nisbê çîmentê û nisba hêsin da û bi wê nekiribî hîn mexselek jî bin bînayê de çêkiribû mexsele avê û amûd amûdin lingin hebûn Wê lingina rakirine tu wekî yani însanekî mesela du linga tu lingekî qut kê ma bi tewazun namîne yani. Yek ji sebebê reîsî reîsî wê lingina hatin rakirin. Aha. Çima rakirine nik kak Hesen? Yani ev ev xanî bê ling bê stûn yani bê amûd çêkirine yani amûd berê hebûne ew amûd çima rakirine? Ling Link çê kirine mesela şeş link têkevin, deh link têkevin, 15 link têkevin. Tu were du link reîsî ê reîsî ê çiqasa giranî heye li ser wê lingina tu rakî û tu pê mexselakî çêkî. Heva yek ji sebebê reîsî wê lingina hatin rakirin. Ê duyê jî piştî hat xerakirin yani xera bû û ê bi çava diye yani hêsinê wê jî kêm bû. Çîmenta wê jî kêm bû. Yani hêsin û çîment nîzam bê 100% ê dirêj kê yani teş ew ê berî yî em bibên tîk tîk em teşequqatê têkevin tiştê têkevin. Heva xîlalê muhakê de vê tişta çê bû muhak tenê. Pê nehesiyane, pê nahesin. Kak Hesen, yanî mesela kesê ku di malê de ne, pê nahesin ku derz çêbûne, yanî çir çêbûye, Meselen îhtîmalek heye hilweşin ev ye ji nişkê ve xanî hilweşiyane. Ev Na berî vê berî vê mihakê yek pê hesiye vê bînaya nenîzamiye. Dû wê ra berî vê heftakê jî yek dibe ez kê mala xwe bifişim aman walla vê bînaya nenîzamiye. Û kala jî li derê gotî walla siwaq zirêqa li ser min de hilweşiye. Yani vê elemat nagî bêlî eno vê bînaya ne rast e. Netîceyê wê ling wê lingina wextê li bin bînaya derxistine sebeb ê dereceyê yekê wê lingina hatin rakirin û ne em ê li ino tebîetê cî hatî girtin Şêx Meqsûd cîkî kevir e, zinar e. Hişk e, ne nerm e. Erê. E baş e min aha min hez kir vê bizanibim yanî ez mentiqa ku meselen dema ku xelk pê hesiya ku derzek dikeve xaniyê wan mala wan divê jê derkevin yanî çi nesîheta te li wan heye ji ber ku îhtîmaleke gelek xaniyên din jî bi vî rengî li wê derê li Şêx Meqsûd yan jî li Eşrefiyê çêbûbin hatibin avakirin. Xwedî divê çi bikin? Berêgiyê berêgiyê te dî tiştin hane çêbin gerek mera bînayê bûş bike û derxînê derve bes vê însanê me û muhacîr ê vê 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 pere ji malê xwe derketine pirik nike nema ciya ciya bibîn tê de rakevin mesela. Femuş berin wextê wetî cîkî xwe bibîn tê de rakeve. Yani çima nizim berî vê mihakê bîstine eno vê bînayê Belê. Zilzal çê dibe yanî mentiqa Helebê yan jî muhafaza Helebê mentiqeyeke herêmeke ku erdhej lê çê bibe? Pir sala mesela tarîxê Helebê em tarîxê zan dibe 6-7 bajar ser hev din e netîce zelazela û emrî her zelzelakê mabînê xwe ser 200 sal çêdibe zelzelê mezin Helebê çêbûne weke mesela qeleyê Helebê kevrînî hatin hilişandin gela Sem'anê tu werê sekê tu kevr çiqa kevrî mezin hene gî qulibîne netîce xwe gî zelazêle ne. Ne tiştî ne fe'il fail yani meriya xerab kirî zerazêla xerab kirî û Heleb zerazêl tê pira. Xetê xetê zerazêla daye. Aha. Kek Hesen tiştekî din min xwest bizanibim yanî gelek avahî bîne tane ku li Helebê bê ser û ber meselen bê plan bê program hatibin çêkirin bê ruxset meselen hatibin çêkirin? Erê pir vê bînana vê ezmê de vê vê ezmê de pir çêbûn tiştê hana li ina hikûmet dewra xwe nebir nikanî ew kir ezmê bû xelkê tê de rûyne yani eke bîne avakê û tacir jî vê rehmet dizane yani tacir rehmeta xwe tine ye bes pera biqedînê Çû bî muraqebe dike. Adeten niqaba a Gurfê Muhendisîn a Helebê jî hebû a me Efrînê jî hebû. Teqrîr teqrîra me a ser mîkanîkê Tirkiyê hebû. Muhendis hebû me ra nûê esasa inu vê heya haqasa hemûlê tehemûl dike. Mesela li ser wê li ser wê em dihatin em înşa îne mes ser wê tehemûlê muhendisî turbê yê heriyê. Digot haqasa vê heriyê radike du kîlo li sê kîlo santîmetr murabba radike ser wê hesabî me hesabê hêsin û û çîmentê me dikir. Sebeb çi ye hesin û çîmento kêm bi kar tînin? Sebeb çi ye hesin û çîmento kêm bi kar tînin? Di avakirina mesela bînayeteke pênc qatî de. Sebeb sebeb bêlî çi ye? Leno rehmet zikê wî de tune ye. Dixwaze bi erwahê însên bilîzê. Hêsin jî biha bû vê fitrê de tu zanî pir biha bû hêsin. Hêsin gişt tona tona wê gişt 1000 dolarî tona hêsin yani. Çîment tune bû, çîment yê tehrîbê tîna. Û çîmenta me jî vê ew derdibaz dibû. Kesî fes Behs nedikir yani çimento me al Tirkiye dihat mesela çimento cipsîn tê de pir bû. Mucerred bes hişk dibû şû da me didît ser pişta ciyê hişk bûye gî teqiyayê gî ji li jevdi qetiyayê ye. Netîce cipsînê ye cipsîn tê de pir bû. Û hêsin jî hêsin jî pê diskandin lê hêsinê ew kevin dihelandin ji va hêsin çêdikirin. Û hêsinê kevin jî tu zanî cin va bihenê çêkê muwasefatê wê sîfatê wê gîtê gewirîn. E baş e. A kerem ke. Xwestir Li Helebê pir bi hêsin bîstin dibê hêsinê Helebî. Niha me mentiqa ew ê şerqî fêrê yani hêsinê Helebî memnû e tu îstixdam kê. Li xirab eşkê mesela Çelebiyê Mehmelek hêsin çêkir nabê tu hêsin îstixdam kê. Hêsin gî heba yani tehemul nakê vê tiştî. Mucerred tu xwar dikê tavilê diteqê. Yani nisbî karbon tê de pir bîye ê karbonê. Û çîmen cipsîn tê de pir e. Yani vê ezma vê herbê kir em nikênin muraqebe kin Vê tiştî yanê 100% em resmî bikin. Meselen dema li Kobanê ta ba kerem ker. Ha li Kobanê li Kobanê ji bo vê tişta ne tê ew kirin çênebê meselen vê şaşbîna çênebê tala şaşbîn li Kobanê jî bînayek heye xwar bûyê sereke şeran. Aha. Bînayek xwar bûyê zû de bûyê berî vê sal ki du sal bînayek xwar bêliye. Elmam deam kirin tişkî bes kîjan re bibê bîna teqlevê bikevê. Li ser wê tiştî me bi hevalê xwe muhendisîna re me got darûrî gerek mexberek li vir hebe. Dema ku xaniyek tê avakirin muraqebe tune kek Hesen yanî çavdêrî tune lijneyeke muraqebê tune ku yanî ji destpêkê heta dawiyê kontrol bike çi yê hikûmetê çi jî rêveberiya xweser. A Helebê a Nîzamî Sûrî Helebê heye. Ji bîdayê de heta paşê ve bi muhendis muqîm heye. Aha. Muhendis muşrif heye. Niha meselen li Şerqî Fêrêt heye bes ne hîn weqasa dewra xwe resmî resmî nebirine. Muhendis muşrif gerek hebe. Ê muqîm gerek hebe. Heta niha Şerqî Fêrêt meselen ew jî teqrîra turbê, teqrîra heriyê. Hîn pê nebirine. Eva jî şaştiyê pir mezin e. Rû bi rû ez dibasim ewa re divê gerek teqrîr hebe, gerek em îtîmada me reîsî a muhendis înşaî li ser teqrîra tu bê. Eno tu çiqasa vê heriya tehemul dikî. Hemûla wê çi ye? Heta niha hîn em yani bi wê ew ê nebirine, bi wê Yani tiştin yani resmî nebirin. Belê. Tiştekî din min hez kir bizan. Mesela avahiyek dema ku xeter metirsî li ser hilweşandina wê yan jî herifîna wê hebe. Divê çi were kirin? Bi temamî ew avahî hilweş were hilweşandin ji nû ve were avakirin? Ekîd e. Aha. Taybet tê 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 wê bînayê jin ve ecerde gî çi tê de heyê ê kevin tê jî derxîne çekê û tê ecerde were Lêla turbê çêkê çi qasa tehemul dikê lienno muhendis wezîfa muhendis înşaê çi ye? Nu'ê ew ê tehdîd kê. Nu'ê esasa bê li bikê. Ma esas qaîdeyê qaîda linga tenê ye ma qaîde û qaîda din şirîtî bi hevdu ve tê girêdan yek din heye hesîra hesîrak li binê tu rê dixê gî hêsin tê de heye heva gî bi tebîeta heriyê re tê girêdan. Tu got Tebîetê heriyê nizanibê tu nikê noyê esasê jî bêle bikê. Belê. Mala te ava gelekî spas tu mîvanê min bûyî û biriya te dîsa serê hemû xelkê me li wê derê sax be yên ku li Şêx Meqsûd jiyana xwe ji dest dane. Zor spas Hesen Reşîd endezyarê Muhendis Medenî ji Helebê mîvanê min bûyî.